Ev dem û her çaxê we xweş bin dayikên hêja û delal, şopîner û guhdarên Dirbêsiyê FM. Di dubare em bora ne bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Xeleka me vê hefteyanê jî li gundê Qerequyê ye. Niha jî ji xwe min gel dayikekê ne bi hev re em derbas bin dayika xwe nas bikin. Her wiha jî bêhtir em behsa jiyana wê bikin bi me re bin. Bînerên hêja û delal ji xwe niha jî em derbasî cem dayika xwe bûn. Beriya ku em derbas bin jî dayika me kar û xebatê xwe jî dikir. Bi hev re em ji nêz ve wê nas bikin keça keyê ji ku derê ye her wiha jî di jiyana xwe de çi derbas kiriye. Dema te xweş bi yadê. Ez ji Qerequyê me. Qîza Hesênê Hecî Ehmed im û pezê Beşîra Beşîra Hesên. Niha destpêka ku em hatin te kar û xebatê xwe dikir. Te çi karî dikir? Me hewş rêj dikir. Belê. Erê bi xwedê ev kar mamê çi bikin? Karê gundayî. Hewşê rêj bikin, bimalin, pez êm bikin, mirîşkin. Tu karê din tune wezîfe destê me tune em kar bikin. Derî niha ji me behsa jiyana xwe bik. Te çi di jiyana xwe dikiriye? Tiştê xweş hene, te dî tiştê nexweş jî hene di heyata her însanekî de. Îca behsa jiyana xwe bik ji me. Erê bi xwedê em diçûn ber pez, me pezê xwe êm dikir, bavê me tenê bû. Û birê me biçûk bûn, me pez êm dikir, me av dida, em diçûn berriyê, me didot, me dikir penêr, me dikila. Ê ev karana me dikir, hewşa wî rêj dikir, me av dikir, dimalt, ev karê wî me dikir. Niha ev karê ku tu behs dike beriya çend salî bû? Ev 50 bûye. Belê. 50 sal. Dema anê tu hîn keç bû, tu li malê bû û ev malê min dikir. Û vaz hatim vir jî, min cem zilamê xwe jî, zarokê xwe jî xwedî dikirin û pez jî û mirîşk jî xwedî dikirin. Ev karana tenê. Min ti karê din nekiriye. Belê, niha beriya tu bizewice, heyata te di malê de çawa bû? Tu xwehê xwe, tu dayika xwe, bav? Ez û xweha me bi hev re werê ana wek ana bi zarokê xwe. Çawa me werê kar dikir, dêr jî ca me jî ji me re dikir û me jî dikir, me alî hev dikir tev da mewca xwe. Wek te got pezê we jî hebûn, heywanê we hebûn. Pezê me hebû, bavê me. Hezkirina te ji wan re çiqasî hebû? Wele min ji wek zarokê xwe. Wek zarokê xwe çawa heywan min ne birçî bana ez xewa min nedihat. Em li wan têr bikira, têr av bikira û ji bin wan ziha bikira. Te dî berê digotin bin pez paqij dikirin xwediyê diçû awa xwe vedizelan digot hela bê min xelayê xweş e nexweş e ha ez jî we rê dikim ha bin wî rast dikim û ziha dikim û wî berra hundir didim. Belê. Lê di niha te behs kir jî we ekî we dew dikila, we penêr çêdikir. Dew penêr. We çawa çêdikir? Dew me çi meşkê ewilî me dikila. Vê dawiyê xesale bû û penêr jî me re şîr didot û heyvan dikir û penêr vala dikir, dîlim dikir. Wextê me difirot difirot xelkê ji xwe re çêdikir wê çaxê. Û rûn jî wextê me germ dikir me germ dikir û dicemidand û me vala dikir hîs. Me ji xwe re wextê dixwar dixwar me nedixwar zêdeyê me me difirot awerê. Ê niha we ji bona malbatê çêdikir û we difirot jî. Zêdeyê me ba zêdeyê me bû me difirot. Wextê ne zêde ba me nedifirot. Wextê cem ala bavê min al cem zilamê min carna heye û carna tune me dikir ji xwe penêr çend kulek bûn hindik bûn ne pir bûn. Bes ê mala bavê min pir bû. 200 bû 250 pez bû. Xwedîkirinekî çawa ji heywanan re lazim e? Ana xwedî. Wek zarokekî. Wek zaroka biçûk wek zaroka biçûk. Tê bin wê paqij ku tê wê têr êm bike hewdeyê wê dermanê wê tiştê wê giş wek zaroka biçûk. Ti lê nem qate bi ew ê jî wek zarokê bikeve here. Û mere jî jê sûdê digire jê fêdê digire. Fêde fêde heye erdê mere hebe û miqatebûna mere hebe fêde heye. Ti lê nem qate fêde lê tune yî. Lê dê niha te behs kir jî hûn diçûn beriyê hûn herî bêtir we berê xwe dida kû derê? Wele em sê sala çar sala çûn Xinêzîr dûr e û ya Lîçiyê. Na hûn diçûn wê dera ji bo naçin? Ji bo pes. Em diçûn birçî dibû, em diçûn me têrî têr dixwar û ja me ji xwe re rûn hiltanî ava wê avayê tehl bû a ser tehtê bû. Îca me a şêrîn li ku baranek bibariya tiştek me diçû tanî, e me tanî, me zelal dikir, şêrîn dikir a me hebû me tev hev dikir ji bo zelal biva şêrîn biva tune bû ava tahl bû wê de. Erê. Niha wê de ma hene tu malbatê hûn bi giştî bi hev vir diçûn hûn çend roj dibûn? Ez û xweyê xwe û birê xwe diçûn, bavê xwe diçûn. E. Bes wextê li mala he? Hûn gelek li wir diman? Mehekê diman, mehûnîvkê diman. E. Hedi niha hûn wê de ra diman we we çawa firavîna xwe çêdikir, we çawa debariya xwe dikir? Ser agir, ser agir. Me gaz heba çi bo çayê bes xwe nan me ser agir û xwarin ser agir me çêdikir. Hêdî hêdî agirê hêdî ser bîna fire. Tedî piçkî dûr jî belkî di ew cîhanê de meselen mehel tune bin, tiştekî girêdayî dijwar lazim bi tune. Xwarina malê me ji xwe re dibir. Me birxwir, birinc, meselen xurme, hejîr, bavê min kîsa dibir me li wir çê. Hesabê xwe dikir, hesabê xwe dikir e me têra xwe dibir a me têra xwe dibir. Xwag min hebû av veçar dixezinan. Balay li avê bû. Wana jî av tune bi hîn dixezinî li xwe me. Erê tirsoneke, tirsoneke, tirsoneke ji tirsi ji avê. Bê av bimîne. Erê ji van weke hesekê lê hatiye. Saeta wê xweş bi tiştê wilo baş me re de. Me hazirî ana me xweş tişta kêm nedikir yanî me re tim ihtiyatê xwe bistînê. Me re haziriya xwe û tişta bike. Yanî me re bitirse ne hindike. Belê rast e. Niha îcar ciyana te li wê deranê kêfa we dihat wextê dibû wextê ku Erê wele wextê pez têr baya û em mebsût dibûn gelkî em wextê pez birçî ba me re jî hezîn dibû me re mest dibû melûl dibû e e ser pez. Niha ez bêjim ji bona îsal te heziriyê xwe çi kiriye ji bona zivistanê? E heziriya wî min ka jêr kiriyê û êmî wî min daniyê û minezemê jêr garis ji min re aniyê min çandiyê. Ew fisay bê çi ye? Wan haziriya wî kirî pêşeş mîne hindik in. Ez jê gelkî natirsim yanî ez xwarina zarokê xwe jî bidim wan. Ew ê ew zarokên bi hev re min çi bigire hema. Erê ê me morê bavê morê bû bavê min hingî ji pez hez dikir. Rehma Xwedê lê bi miriyê we bijî. Erê gelkî ji pez hez dikir. Niha îcar ez dibêjim dema ku tu zewicî jiyana te çawa bû? Te dî jiyana me re giş dixeyîre. Ji ciyekî tu derbasî ciyekî din dibe. Erê mala xezûrê xwe wele ez wan wek malekê yanî rokê dilê me ji hev çînebû. Û zarokê min jî werê xweş derbas kirin heya niha jî xwedî. Nefes xwe te behs kir jî kar û xebatê taybet xelkên li gund dimînin gelek heye. Yanî çi maltina hewşê bi, şiştin bi û her wekî din û zarokê te jî henin him jî ez bêjim heywanê te jî henin. Te çawa tensîq di navbera wan çêkiriye? Nav zaroka û heywan. Nav zaroka û xwedîkirina heywan û paqijkirina malê û kar û xebatê te. Ê jî ê jî hatî bi ji hev derdixe. Jîhatî ji hev derdixe wek te dî hîsab wextê te dî cedwelê ah werê mere gişî werê aqilê mere hebe û efkara mere dûr binerê mere zane tişta ji hev derxîne eh. Min nexwendî jî ha min sefek nexwendiyê bavê min rehma Xwedê lê ji bo pez ez nexistim medresê zarok giş xistin medresê û ez tenê ez ummî ez ummî mam. Ez tenê. Te derbasî beşê dibistanê nekî yanî te jî te nexwest bike yan Belê min xwest bes çilo digo pez ji bo her cem pez ez diçûm birê xwe re diçûm ber pez birê min medresê bû biçûk bû ez diçûm ber heya a mezin bû ez a mezin bû a mezina ji lawka ez ji keçika û lawka ez mezin bûm erdê bavê min tune bû hebû li xanîsorê apanê min dixwarin û ca li vê dem li gundê mala Zilamê min bûn. Uca pez xwedî dikim ez ser pez eyşîn. Mala Dîsa jî xweş bû, tu ber pezê xwe bû, tu pezê me bû, şeref bû. Yanî neçûm karê xelkê, karê bavê xwe min dikir, pezê bavê xwe. Biranê min heya mezin bûn. Ana elhemdullah biranê min, biranê min wed'ê wan xweş bûye. Baş bûne bes di du tenê wed'ê wan ne gelekî, înşellah ê wed'ê wan jî xweş bibe. Erê înşellah. Yadê ca niha rojên te li vê dera çawa derbas dibin? Xwedê xweş derbas dibin yanî li gorî şerê û çî jî em derbas dikin mehlê. Xweşbûyînekî wê heye, kombûyîna xelkên me heye. Erê heye heye hîna heye hîna heye tiştê berê hinek hene xel dixwin yanî ji binî Ti qut nebûyî hîna. Belê rast e. Niha îca ez bêjim ti hezirê xwe taybet ji bona îro vê zivistanê taybet ti hezirê xwe çi kiriye? Wela hezirê xwe me biroxrê xwe kelandiye û şîrokê xwe me çêkirine evana me danîne mûna xwe em tînin em tiştê xwe tînin. Kengê biroxlê xwe çêkir? Wele dom dawî ay xelas kir min temam kir min xist bê mana girêk û giroşkê xwe girê dan. Niha çiqasî ti tewilî ma heyata biroxlê xwe temamî xelas kir? Sê roj rast bê rokê min keland. Û rokên bir hêra û min dirya jî ji hev derxist rokê çûm şiîroka. A pênc roj a pênc roja ez pê ez melbûk bûm werî. Niha ê malê jî alîkariya te dikirin yan na? Alî min dikirin e e dikirin. Yanî li min dinerîn ne gelekî li min dinerîn hikî ê zarokê wan jî baş e. Baş e. Niha ev ez bêjim wek te hezirê xwe birxul û ev te çê kiriye. Wekî din te hezirê xwe çi kiriye? Meselen ez bêjim mekdûs, mixelelat. Mekdûs zilamê îro çûyî wê bînê. Mireba wele ne gelek me çê kir şekir tune bû wextê qut bûbû. Bes çûwa mekdûsa bînê û îsota ji mir bînê. Van tiştê xwe. Niha te hezirê xwe tişkî din nake meselen. Yanî ez bêjim te birxulê xwe kela. Hûn nakin meselen sindik û tu jê der Em giş vana cihê kirin. Do dom xalis kir, dom xalis kir. Ka te çi jê derxist? Em birxwir û şîrok tev hev kirin. Û sindik û sindikê kutilka em tev hev kir û ê beloa em da alî û xişan li alîkî û firîkê em li alîkî evana em giş cehez kirin. Min giş xistin girêk û giroşka. Tiştekî te hazir kir wê têra te bike zivistanî yan na? Eyalê min ne pir û ne xwe ewan yanî hez nakin heqwestî ji birxwir. Belê. Niha tu hesabê zarokê xwe jî dikî ya na? Eh za lawkê min î lawkê veqetiyayî min dayê bes ê di te malê gihîna. Belê. Eh. Û keçê te? Keçikê min yek veqetiyayî û yek nuh min dayî. Belê. Eh û ê dinê te min in. Hesabê wan jî nake? Belê hesabê wan çawa ma ew jî vê ma ji wan re dikim ma ji kê re dikim tu nabînî çev çekana ji bo çil min in. Belê rast. Wextê newere bi ez ê çek li min ban ez ê ji xwe re ana li malkê ba ma li derkê ba ma eh. Dîsa jî saeta te xweş be, tu teqsîr nakî ji bo mala xwe û zarokê xwe. Ji bo zarokê xwe dikim, ne ji bo kesî, ji bo Xwedê û ji bo zarokê xwe dikim. Ser xwe li Xwedê dinerim welleh. Yanî niha di dema berê de te dirûtin yan jî neqiş te tiştî wilo jî nekiriye? Welleh neqiş şixulê du sê bi elîfa min neqişandî û jê pê min nekirî pez bû bavê min diçû ber pez. Te ji kê girt ew sê bi elîfê ku te neqiş kir? Xwa min elimî min li destê wê nerî Wajî elîm. Li ber pez bûm ha li ber pez bûm ez dihatim êvarî min dî wê çê dikir ê wê dixwin. Wê çê dikir min xwe ava li destê nerî wez elimî. Min ne ji kesekî ne ji aqilekî mala me zû tişta hiltînin. Ji xwendinê jî zû hiltînin. Ahlê me apanê min giş werêne. Yanî ê kêslan di wan de tune ne giş yanî hiqûq barenê mihamî a xweştir ê Tirkiyê jî û ê vir jî. Belê niha ez bêjim bi elîfê te hîn li cem te nin ê gite wan çi kirin? Way kulîna min se kulîn. Kulîna te jî li heye. Ê ka ji min behsa kulîna xwe bike. Te çima dayik bi kulîna tê nas kirin? E kulîn divê a gilivîna çêneke wa ne te dî berê ha digotin a gilivînê îja an ha guh nadin pî agir ber ra dênê divê giran im nikar rahêjênî. Belê ana sifinc derketin. Sifinc derketin. Tiştê rehetî. Sifincê zehmet e sifincê ser wan zehmetî ya dî. Ew jî li wan giran e. Ew jî ser wan giran e. Na wele ê min dikir, min zarok jî xwedî dikirê, min xwedê ma nêviyê şevê min li vînê xwe dadigirtin û cehez dikir. Min hevîrê xwe dikir û ez radiketim saet di dê. Carna birê min digot law qey tu ça ev neqeba te ez cihê tirsêm ça tu derûtê min digot netirsiyam. Tirs li min tune. Xwe jî çê dikir ji bo di roja din nanê xwe. Ez sibê zû min nanê xwe lê dixist. Te nanê çi lê dixist? Ê tenûrê ya? Ê tenûrê. Ê tenûrê jî ê sêlê jî zanim lêxim. Ça çê dikî yadê? Hevîr dikim û ê sêlê nerm û ser sêlê û ê tenûrê jî hebkê xwe girtî û ser karokê tenûrê. Heşa bişkulê pez didim hev, dixezinînim û westînim. Ji bo zivistanî jî. Nan. Nan şixulê saet dakê pembo bên zû yê. Şixulê 20 deqa wan e bes bişkul bi heşa şixulê saetekê tewil bi min re. Eh. Niha ê te herî bêtir kîjan bi ter nacih derdikeve ê sêlê ya ê tenûrê? Ê tenûrê. Ê tenûrê. Ê ji sêlê hez dikim bes ê tenûrî bêtir. Ê tenûrî sivikê û dihemisê ê sêlê ji kevayî û ji bo kolon wan mehdê giran e. Belê rast e. Ya dê wekî din niha ez bêjim hewşa te an jî niha ya berê te tu bexçe wan ji xwe re çênekir? Belê wa bexçeyê min paş xênî ye dar û bexçeyê min paş xênî ne. Çi li cem te heye çi hazir heye? Xwedê îsot henên û bacanê sor işk bûn. Bermalk in, darê tirî ne, darê hinaran e. Darê mişmişa me nih sê çandinê evana hene. Û ew çawa ye ya dê miqatebûnekî wê jî bêguman heye. Erê ew jî lê miqatebûn lê ne miqatebe ew jî derre. Giş miqatebûn îsan, heywan tu çi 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 tiştê te dî îsan pê dieyişe miqatebûn. Niha ji bona hezirkirina te û zivistanê te tiştek jê re kirî yan na? Îsot, bacanê reş heger hebe. E îsot, bacanê reş min ji xwe re îş kirine, îsot ne ê me ne yê kezandinê bû ê xwarinê bûn. Hindika kin te dî hewşan e. E. Na xweşbûnê xweşbûnek wê heyî ne wilo? Erê xweşbûna wê heyî we çawa tinê. Ma wextê. Hewşa xwe bi şiklekê û tu ji derve bînî çawa ye? Erê wey ser me re zehmet e yanî me re kîlogê dikirî li ser me re giran e a malê tu deritînî yek bijî tu jê têr e. Têr me re. Ya di niha ez bêjim dema êvarê wextê hûn li hev rûdinên herî bêtir hûn behsa çi dikin tu û cîranê te yan jî xwişkê te gitên cem te? Xwedê em qala çi dikin? Êm ez napeyivim. Ê ez zarokê xwe nim, li cem hev rûdinên, tehlîla xwe min dikin. Keçikek min kuafêr e, tê ez dibêm were cem min rûnê derwê de kaş xwe telefon melîfonê li keçê were lam te nedîtiye ez bi kar dibim were cem. Îja anha wê her dewleta te dî xwe hatî xwestin. Min got lam min rom hevdû bivînin. Deriş xwe derwiyalî û radikevê. Ka çawa Ew jî diteebe. E diteebe ser nigayê e sibê heya êvarî sibe deri saet hefta deri heyanî heftê êvarî tî. Belê rast e. Ya dê niha jî tu bixwaz tişkî bêj dawiya bernameyê dikerem bidbêj. Silavekî te ji bona hineka hebe, xwestekek te hebe. Silavî. Tiştek te ji bîr kiribe te ji me re bêj dîsa bêj. Xwedê zê çi bê min çi ji bîra bikim tiştek ji bîra nekirî ma me çi tiştek şûn neda. Belê. Hema silav û rêz ji we ahlê Dirbêsiyê re û vî gundî re û saeta we xweş bê. Erê welleh. Saeta te jî xweş xweş bê rehmel dê bavê we bê Xwedê ji we razî bê. Xwedê Teala we mehrûm neke. Bînerên hêja û delal, guhdarên hêja li gel dayika me jî xeleka me ya vê heftiya hanê bi dawî dibe, ji bona we jî dibêjin hûn her şad bin.